Di berdewamiya binpêkirin û tawanên komên çekdar li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku bi plan têne encamdan, welatiyekî Kurd rastî lêdan û eşkenceya tund hat. Li gorî agahiyên bi destê ARKê ketine ku welatiyê bi navê Xelîl Reşîd ku temenê wî 45 sal in bi tundî rastî lêdan û eşkenceyê ji aliyê çekdarên Feyleq ul Şam ve hatiye. Jêderê anî ziman ku tawan li gundê Şêx Mihemed ku yek ji gundên meydana ew jî heft parçe ne û ser bi navçeya Raco ve ye rû daye. Bê sûc û guneh cotkarê Kurd hatiye lêdan û eşkencedan. Derbarê sedeman jêderê tekez kir ku ji ber ku şivanê Ereb yê bi navê Ebû Xelîl pezê xwe li nava zeviyê cotkarê Kurd e çêrandiye û cotkarê Kurd red kiriye û nexwestiye ku ew yek rû bide, rastî lêdan û eşkenceya tund hatiye. Piştî ku girjî û nakokî derketiye ku şivanê Ereb xwe bi çekdaran bihêz kiriye. Lewma sê çekdar ji grûpa Ebû Es'ed ku ser bi Feyleq ul Şam ve ne, bi tundî li cotkarê Kurd dan û êşkence kirin. Jêderê bal kişand ser wê yekê jî ku bi mebest şivanên Ereb yên ku li herêmê hatine bicihkirin bi serbestî pezên xwe li nava zeviyên Kurdan de diçêrînin, bê ku hesabê ji kesekî re bikin. Berovajî jî çekdar ji wan re dibin piştevan û piştgir. Ji bilî vê tawanê rojane binpêkirin ji her corekê di dermafê Kurdên li ser axa xwe mane têne encamdan. Êdî şer û pevçûn, desteserkirin, lêdan, revandin, binçavkirin û kiryarên nemirovî wekû zincîrên rojane li herêma Efrînê têne tomarkirin.